Ew pela divê pak û spî be, ew çira divê geş û ronî be. Kurdên li dû me bixwînin pelê, serê wan bilind ji ber vê gelê. Bi van rojên me wê payedar bin, ji dîroka xwe ne fedî par bin. Ev dîrok, dîroka berxwedana Kela Dimdimê ye. Ev dîrok, dîroka serhildêr Xanoyê Çengzêrîn ango Emîrxanê Lebzêrîn e. Ev dîrok, dîroka berxwedana jinên Kurdan e. Roja 23 yê Tebaxê sala 1514ê li Rojhilatê Kurdistanê di navbera Osmaniyan û Safewiyan de şer derdikeve. Padişahê Osmaniyan Yavuz Selîm diçe ser şahê Îranê. Nêzîkî bajarê Makuyê her du hêz digihîjin hev. Şer li ser erdê Kurdan diqewime. Ji ber vê yekê her du dewlet jî dixwazin piştgiriya eşîrên Kurdan bistînin. Kurd wê demê bûne du parçe. Aliyê Bakurê Kurdistanê alîkariya Osmaniyan dikin. Aliyê Rojhilatê Kurdistanê jî piştgiriya Şah Îsmaîlê Safewî dikin. Ev şerê navdar şerê Çaldêranê ye û di encamê de Yavuz Selîm bi ser dikeve. Artêşa Şah Îsmaîl têk diçe û vedikişe naverasta Îranê. Şerê Çaldêranê ji bo Osmaniyan serkeftineke bêhempa, ji bo Safewiyan jî têkçûneke mezin e. Her çiqas Kurd bûbûn du parçe jî, ji ber çanda hevpar û erdnîgariya sext ya Rojhilatê Kurdistanê, eşîrên Kurd nabin neyarê hev. Ji bo ku bên cem hev û hêza xwe bikin yek, hewldanên wan çêdibin. Wexta hêzên Osmaniyan diçin ser Şemzînanê, eşîrên Rojhilatê Kurdistanê alîkariyê didin Kurdên derdora Şemzînanê. Piştî 80 salan gelê Rojhilatê Kurdistanê li hember rêveberiya Şahê Îranê nerazîbûna xwe nîşan didin. Eşîrên Biradost, Mukrî, Goran û Soran li hev dicivin. Piştî şêwr û mişêwran Xan Evdalê Cengzêrîn wek serok tê hilbijartin. Li bajarên Urmiye, Tergever, Mergever, Uşnû, Soma û Dul berpirsyarî dikeve ser milê Emîrxan. Xano mirovekî bejinbilind û girs e. Simbêlê wî yê kaw û bipalik wisa dirêj in heta piştguhên wî diçin. Di şer de bi mêrxasiya xwe nav û deng dide. Şah Ebbasê Yekemîn ji ber êrişên Osmaniyan piştgiriyê dide eşîrên Kurd. Wê serdemê eşîra herî mezin Biradost e. Lewma jî têkiliya Şah Ebbas û Xanoyê Cengzêrîn xurt e. Li dorhêla gund û bajarên Biradostan bi hev re diçin nêçîrê. Di rojên taybet de carna Xano diçe cem Şah. Hurmet û piştgiriya xwe pêşkêşî wî dike. Her wiha Xano li herêmê berpirsê ajalan e jî. Hesp, çêlek, ga û her celeb ajalên herêmê li ser erdên Xano tên xwedîkirin. Şah Ebbas jî 300 hespên xwe dane ber destê Xanoyê Cengzêrîn. Rojekê Xano hespê xwe ber bi zozanan ve dajo. Şivanekî jî pezê xwe daye mexelê. Xano xwe bi xwe dibêje, Nanê min tisî ye, ez ê herim ba vî şivanî hinek şîr vexwim. Paşê hespê xwe hildim û bibim. Dibîne ku şivanî şîrê xwe dotiye, kiriye tasekê. Bilûra xwe daniye ber serê xwe, Kulavê xwe kiriye sîber û li ber siya kulavê xwe razaye. Xano naxwaze wî hişyar bike. Dibêje ya baş ez deng lê nekim. Bila hişyar be em ê bi hev re nan û şîrê xwe bixwin. Piştî bêhnekê şivan ji nişkê ve ji xew radibe. Dibîne ku Xano li ber serê wî ye. Bi tirs û xof radibe ser xwe û dibêje, Min xewneke ecêb dît Xanê Kurdan. Xano şaş dimîne, jê dipirse, Xewna te bi xêr be, ka te çi dît? Şivan bi xembarî xewna xwe jê re dibêje. Ez benî, min dît ku zinarekî spî xuya dikir. Cenabê te li ser bû. Pirekê heftçavî û bê hed û hesab top û qumbare li dorê hebûn. Tu dê xezîneyekê gelek mezin bibînî û bi saya wê xezîneyê heft salan şerê dewletê bikî. Hemû qaçax, mişext, mêrkuj û mêrxas dê li dora te kom bibin. Tu dê bimrî. Lê belê nav û dengê te û berxwedana te dê her û her li dinyayê bimîne. Xano bi hêrs dibêje, Top mala te ketî şivano! Şerê çi, berxwedana çi? Tu behsa çi dikî? Tiştên wisa neyne bîra xwe. Heke ev xewna te biçe ber guhê Şah Ebbas, ew ê te bikuje. Şivan dibihite û dibêje, Xanê xanan, Ez di bextê te de me, xewna min ji kesî re nebêje. Lê min di xewna xwe de şerê te dît. Xano lê vedigerîne. Tu jî sond bixwe, ebeden tu dê ji kesî re behsa vê xewna nebixêr nekî. Her du jî sond dixwin ku behsa vê xewnê nekin. Bi hev re nan û şîrê xwe dixwin, paşê Emîrxan diçe digihîje hespên xwe. Şivan jî Pezê xwe ji mexel radike û berê xwe dide zozanên jor. Behsa xezîneyeke li wan deran berê jî hatibû guhê Xanê Lebzêrîn. Hêdîka dimeşe diçe ba kevirekî mezin. Radihêje selê binî û hew dibîne bi rastî jî xezîneyeke mezin tê de ye. Dîsa hêdîka selê zirav û kevirê li ser datîne cih, diçe digihîje hespên xwe û ber bi mala xwe ve bi rê dikeve. Gava digihije mala xwe, dibîne ku diya wî Le'lîxan û jina wî Perî li ber deriyê malê ne. Du zarokên wî yên biçûk jî li hewşê dileyzin. Xano bi lez û bez diçe hundirê malê. Diya wî Le'lîxan diçe ba Xano û jê dipirse. Egîdê min, xêr e, ew çi halê te ye? Xano guh nade pirsa diya xwe. Le'lîxan bi metirsiyeke mezin dîsa dipirse. Çi qevimiye ronahiya çavê min? Tu wisa bi lez hatî, te pirsa zarokan jî nekir, yekser ketî hundir. Dîsa deng ji Xano dernakeve. Diçe nav nivînên xwe û yekser dikeve nav xewn û xeyalan. Xanê Lebzêrîn serê sibê radibe li gel donzdeh hevalên xwe bi rê dikeve. Diçe ber hespên şah. Hevalên xwe dide ber hespan û ew bi xwe jî ber bi xezîneyê ve diçe. Ji nişkê ve ji nav koma hevalên wî dengek bilind dibe. Xano! Were diz ketine nav hespan! Hê ku negihiştî ber xezîneyê, Xano vedigere, ber bi hespan ve baz dide. Şûrê xwe ji kalanê dikişîne û diqîre. Ma qey ev hesp bêxwedî ne? Xano dibîne ku nêzîkî 50 diz û keleşan hatine, hinek bi hevalên wî re ketine şer, hinekan jî hesp dane pêşiya xwe bi heytehol wan dajon û direvin. Xano jî tevî hevalên xwe dikeve nav şer. Bi mêrxasiyeke mezin şer dike û hevalên xwe xelas dike. Paşê bi hev re dikevin pey hespan. Hemû dizan dikujin û hespan ji wan xelas dikin. Di encama şerê diz û keleşan de çar hevalên Xano ruhê xwe teslîm dikin. Bi derba şûrê dizekî destê Xano jî jê dibe. Gava hespan dibin paytextê û derdikevin hizûra Şah Ebbas, şaş dimîne û ji wan dipirse. Xêr e, çi bû xanê Kurdan, ev çi halê te ye? Emîrxan serboriya şerê digel diz û keleşan ji bo Şah Ebbas dibêje. Şahê şahan, dema me hespên te diçêrandin, cerdekî giran li me diyar bû. Hatibûn diziya hespan. Ne gazî bû ne hewar. Li devê Geliyê Hedîd me cerdek kir posîde. Gelek meriv me ji wan kuştin, laşên wan li erdê hiştin. Wan bi xwe dîtin pir sosretî, yê qenc ew bû ji mal nehatî. Min hespên te tev vegerandin, bi ser de talan ji wan standin. Şah Ebbas dipirse, Lê çi bi milê te hat? Canê şahê min sax be, qet meke fikar. Ji ber şûrê dijmin milê min hate xwar. Şah ferman dide xulaman. Zû bikin, bilezînin, kexmê zêran ji mal derbînin. Di zêrxanê de zêran bihelînin. Bila lê herin kexmê zêran, xano dê zêran bîne pêra. Fermana Şah Ebbas bi cih tînin û destekî zêrîn ji bo xano çêdikin. Wê rojê xano heta êvarê ji ber milê xwe heyîrî dimîne. Gelo tê bîra kê ku milê mirovan ji zêr be? Ji wê rojê pê ve navê xano dibe Xanê Cengzêrîn. Sal û zeman dibûre, dem û dewran diguhere. Rojek ji rojan Xanê Cengzêrîn li mala xwe ji xwe re diponije. Li ser dahatuya xwe dihizire. Ji xwe re dibêje, Ez gelekî geriyam li cîhanê. Min çi dît û çi nedît. Li her derê welatê min hejarî, belengazî û malkambaxî heye. Miletê Kurd çi li diyarê Romê çi li erdê Îranê di nav hejarî û tengezariyê de dijî. Bes e, ez ewqasî sadiq û dilsoz li ba Şah Ebbas mam. Ez ê herim derêxim xezîneya wî şivanê di xewnê de dîtî. Divê wan zêran bînim û ji xwe re pê ava bikim qesr û kelehekê asê. Bilind bikim li ser zinaran, bila negihîjê destê emîr û şahan. Li Elîxana diya Xano dibîne ku kurê wê dîsa bi fikar û mitale ye. Deng û pêjn jê nayê. Keyf û şahî lê herimiye. Diçe li kêleka Xanê Cengzêrîn rûdine û jê dipirse. Şêrê min ê Cengzêrîn, tu çi difikirî? Ew çend roj e ne dixwî ne vedixwî, ne dibêjî ne vedibêjî. Te xêr e egîdê min û derdê xwe bêje dayika xwe re. Xano hal û ehwalê xwe dibêje. Diya wî kêfxweş dibe. Destê xwe davêje ser destê wî yê zêrîn, kurê xwe derdixe ber derî. Bi tiliya xwe li aliyê çiyê zinarekê asê û bilind nîşan dide û ji kurê xwe re dibêje. Her jî dev ra bav û kalên te ve lê difikirim lavo. Ev zinar, ev çiya, heremekî cuda ye. Dilê min tê hebû rehmetiyê babê te li vê derê qelehekê bo xanedana me ava bike. Lê nebû qismet. Xano li wî alî dinêre û dibîne ku ew herêma eşîra Biradost çiyayekî bilind û asê ye. Aliyek dikeve ber bi Musulê li deşta Mezopotamyayê dinêre. Aliyek erdê Roma reş e, ji Wanê heta naverastên Serhedê dirêj dibe. Aliyek jî welatê Aryan e. Hukmê şahê Îranê lê heye. Li wê derê geliyên kûr hene, xulexula ava kaniyan e. Tev mêrg û çîmen e. Her cure fêkî li wan baxan hêşîn dibin. Xano dibişire û ji dayika xwe re dibêje, Dayê can, ji zaroktiya min ve tu her û her rêberê min î û te dîsa rêya felatê nîşanê min da. Tu her hebî stêrka Kurdan. Xano diçe cem şah, daxwaza avakirina kelehekê jê dike û cihekê guncaw jê dixwaze. Şah dibêje, Xano, were vê yekê neke. Birc û qelat û avahiyan çêneke, serê min û xwe gêj neke. Xano israr dike. Şahê şahan, tu nedî min erd û bejahî, ez bêsitar im bê birc û avahî. Lutf û keremê tu bikî, erdekî bo keleyê bidî min bi qasî çermê gayî. Şah Ebas ji ber israra Xano debar nake û wiha dibêje, Here min da te qedera çermê gayî. Xano çermê gayî ji şah distîne û derdikeve. Diçe demekê datîne nav avê. Çermê gayî reşikî pêl e. Heft rojan di avê de dihêle. Li dora girik dibe û tîne. Diçe ser xezîneya Nûranî. Çermê gayî reşik pişt e. Girtiye gelî, newal û deşt e. Tenê çar tilî maye zêde. Xanê Kurdan wê de liviya, 500 pale li hev civiya. Ew canekî xweş û cindî ye, pêşiya palên xwe ketiye. Bi qedera firehiya çerme, xano çêdike keleha dimdime. Bi sedan hoste û pale dest bi xebatê dikin. Rojê du rêz keviran datînin. Yekî rast lê dikin, yekî çep. Hesin û medenên qewîn dihelandin, dikirine nava her du rêzên keviran da ku qenc hev bigirin û dîwarên kelê hilneweşin. Heft sal temam birc û qelat lê kirin, kela dimdim ewan tekmîl ava kirin, dora kelê hesar kirin, serê kelê risas kirin. Piştî ku hesar û bircên kelê temam dikin, Xanê Çengzêrîn bang dike axa û began, dibêje, Biceribînin bircan, ji çar alî bidin ber topan. Gurrîn kete topa yekê li nav bedena kelê ketê, lê belê nekir tu fayde ye, dimdim dîsa wek berê ye. Paşê topa çapîn anîn, ew li kêleka kelê danîn. Devê wê dan quncika kelê, dîsa tişt nebû bi vê hêlê. Anîn topa devbirrî, dîsa pirtik ji kelê nefirî. Dimdim bera xwe ristî, 500 top lê dam duristî, ber serberî neguhistî.